Piştî hatina werzê zistanê û awarebûna zêdetir ji 120 kesan ji bajarê Mûsilê bo kempa Xazir û Hesen Şam û Dîbege, bi gorey lêdwanên awarên Mûsilê ku roj bo rojê rewşa wan xirabtir lê têtin û pêdawîstiyên werzê zistanê wek pêdivî li ser nahêne palvekirin, mîna gaza spî û doşek û cil û berg. La musaedat, la firiş. Ne betanî hene û ne berik û tiştek tune ye. Kartekê didin me û dibêjin piştî du rojan werin bela em serdana wan bikin. Tiştekî nadin me. Bi tenê em dixwazin vegerin cihê xwe. Em tiştekî naxwazin. Şûf el-xiyam. Şûf el-xiyam. Ente şûf daxil el-xiyam. Temaşay çadira bikî. Bi tenê nav xîvetan av li ber re dête jûrê. Sebaret bi alîkariyan, Kartekê dayne me. Belê em çi wernagirîn û harîkarî nînin û xwardin nemaye. Em li cem cîranên xwe xwardinê tînin û ez çi bêjim azarên me gelek in. Temaşa bike ev jina heya 120 salî ji ber sermayê giyanê xwe ji dest da û nojdar hemû dizanin dayika hevjîna min bû. Dîsan awarên Mûsilê dibêjin nedadperweriyek heye demê harîkarî li ser xelkî têne belavkirin. Ji ber ku beşekê awaran hatiye jibîrkirin û rêjeka gelek kêm ya harîkariya digehîte destên wan. Harîkarî bi rêja êk li setê nagehîte me. Eger hindek cara belav ken, çend kesek werdigirin, ewên din wernagirin. Hindî li dûv tirimpêlê dibezin, narawestît. Her wesa sebaret gaza spî her hefteyekê 20 lîtra didene me. Têra me nake xwarina xwe jî pê dirust bikin. Eve mawe çi rojan e ez li vêre me û em neh kes în. Bi tenê heft doşek dane me û heft betanî. Ev çi roj e ez serdana wa dikem lê tiştekî din naden. Beşek awara heye du caran harîkarî wergirtine. Gel hatina werzê zivistanê gazindên awarên Mûsilê zêdetir lê hatîne û dixwazin ji aliyên peywendîdar pitir harîkariya wan bikin. Ji ber ku di rewşeke gelek xirab de jiyana xwe dibene ser. Kawa Umer Dengê Emrîka, Deşta Mûsil, Kempa Xazir.